Ez ê biçim Şamê ji wê derê Perwîn Îbrahîm Emîndara Giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê li gel min e. Perwîn Xan bi xêr hatî me dît yanî te axaftinek di wê konferansê de pêşkêş kir tu gelekî deng nayê te. Dengê te vê carê kêm tê min. Tu hinekî ha baş. Min dît bi rastî di vîdeo de min dît ku tu gelekî aciz bûyî, tu tore bûyî wek li vê derê dibêjin. Sebeb çi bû? Wel ser hinek tiştan li hev net kir yan jî tiştekî din hebû, pirseke din hebû, pirsgirêkeke din hebû? Na gelek îro tişt çêbûn em pê aciz bûn. Em aciz bûn ne ji mesela wek dibêje tiştê li mu'temer tenê çêbûn. Em aciz bûn ji ber em li Sûrî li paytexta Sûrî em giyanê gi xelk ji nêza dimirin em giyanê gi kesê li Sûrî zarokê me şer'a li ser zibala xwarina dixwin û heya niha jî wek dibêje sulta tişkî nake hikûmeta Sûrî tişkî ji vî miletê re nake. Bes mu'temerê me ew dibêje ku konferansê me îro ew ji bo tiştik dibû taybetî ku wî dihebû. Hikûmet beşdar nebû yanî hûn gelek aliyên opozisyona navxwe yanî beşdar bûn rêveberiya xweser nûnerên wan beşdar bûn hinek welat beşdar bûn. Sebeb çi bû hikûmet beşdar nebû tevî ku navbera we û hikûmetê zêde ne xerab e? Ne ne xerab e bes hikûmeta Sûrî me îro me îro îlan kir em ke heme partiyê li hundir opozîsyona li hundir heme wek dibêje munazematê mujtema medenî heme kesê Sûrî ê di şixulîn û kar kirin ser erdê îro me dengê xwe bilind kir li paytextê me şandû me da şandû Rûsa me tewasul bi xariciyê Rûsiye kir mufedê xwe sefaretê şandin û erkan Rûsî jî rûniştî bûn hinek diplomasî rûniştî bûn Vatîkan hatibû sefareta Çîkî hatibû hinek diplomasiyên baş hatibûn me ji îro wek dibêj me dengê xwe bilind kir Me ji war şand, me got piştî 11 sala ji herba ser Sûrî îro ro gerek îca em kar bikin bi hev re. Em hîwar Sûrî vekin bi hemî kesî re. Bi hek bi rêveberiyê re be, hek bi meclisê re be, hek bi ehlê der'a re bin wala bi ê Swêda re bin. Ev divê em kar bikin bi hev re. Em ne li bende Rûsya bin wala em li bende derin dibin. Me şand dawe ji Be'siya re, ji Ehzabê Cebha re, ji xariciyê Sûriyê re. Me kar kir, me got bi destê xwe destê me xin, em ê bi hev re karkî bikin. Me dî nehatin. Nehatin, razî nebûn. Me îro dengê xwe bilind kir. Kesin hebûn îro aciz bûn çima dengê me bilind bûn ê me nema qîma me tê. Ne ke Kurd qîma me hat, ne ke ehzabê wetenî û ne ke muarada hundir. Sebeb çi bûn nehatin Perwîn Xan? Yanî çima nehatin? We partiyên Partiya Be'es û partiyên navbera di nava cebhê de dawet kirine, we Wezareta Xaricî, Wezareta Derve ya Sûriyeyê dawet kiriye, we ji opozisyona derve jî kesek dawet kir. Sebeb ême bi reya me ewelen tişt tune yê li cem wa ji milet re bikin. Aha. Îstidada wa tune yê tişkî ji kesîr bikin. Yanî îro ro me got, me got ne mesela nayên cem Kurda ji ber heqê Kurda tenê nadin wa. Îro ro êl ê mewcûd bûn, muarada hundir bûn, ê git hepsa de bûn. Îro ro ehlê ehlê şuhedayê Sûrî êgê li sahil li ber wa dihatin kuştin. Êgê bi nikî û deskî di ber wa dihatin kuştin. Îro ro heçê kesê Sûrî li ser erda Sûrî man nehatin tişkek li bawa tineyî biqedimînin. Me dengê xwe kir me bi du tişta. Me got xariciya Sûrî age rûdinê di dexta duwerî di bi Zehran Elûş Ne bi kêfa xwe wê bê Sûrî bi me rûnê, wê bi Kurda rûnê, wê bi rêveberiyê rûnê, wê bi ehlê Swêda rûnê. Hizba Be'es û Ehzabê Cebha rûnanin. Nema em qîmet ji war dihêlin. Ana hûn ê wê xelk bê wele ew sultan hekim destê wa de ye, hekim destê wa de ye di malê wa de di cîkî de. Piştî xîtaba Serok Beşar derket me got xelas merhelak bû em ê binerin bê ka ev merhela bê çi ye. Me dî derket me îro ev tişt got. Musteşara Serok Beşar Lûne Şibil derket Tercema vê xîtabê kir ino hûn ti xeyara vî miletî tune bû ino ji xeyrî di beled bimînin. Me lê vegerandî me got xeyaratê me hebû em bibin muarada derve, em zarwê xwe derxînin ji derve, em pera bistînin, em li cû biqedimînin bes xeyara me gişa me digot welatê me ye. Gava derdikeve mana tu ev zimanê serok e. Me dengê xwe bilind kir me got qîma me nayê. Hek ev musteşar, ev re'ya serok be, ev re'ya vî welatî be, em îro roj ji paytextê mê derkevin, mê herin ba rêvêberiyê, em ê herin ba çi hizbik kurd, em ê herin ba ehlê Swêda mewcûd bûn, em ê herin Der'a, em ê li hemû derî em ê çêkin û me ji Rûsar got me beyana xwe îro derxist û em îlzam dikin silta wê rûnê ser hîwarê. Qîma wa nayê ne em ê derkevin wek Lûna Şibil got, wê ew zar wê xwe derkevin ji vî welatî. Aha. Rûs Rûs alîkariya we dikin di vê meseleyê de Perwîn Xan? Bine, Rûs dewletik damin bû û îro me got, me got hûn ke dewletik damin çilo hûn qîma xwe tînin we gotiye em li ber em bi ber şabê Sûrî re ne. Em bi şabê Sûrî re ne. Îro roj şaba Sûrî li şemalê Sûrî divê derkevin, hûn daminin, hûn bera Tirka din, gundê me dibin, qesfa Îsraîlî çêdibe hûn dey nakin. Hûn ê alî şab bikin. Ev hikûmet tişkî şaba xwe nema dike. Heftê mehê Bogdanov me tewasil kir, heftê mehê ez ê rajim vê beyanê, ez ê rajim vê muqtereha û zê berê xwe bidim xariciyê Rûsiyê. Nema qîma me tê. Îro em em baz didin, em bi dewletê re ne, em bi destûrê re ne. Yek derket ereb rûniştî bûn. Me tiştik negot. Em ji pêşiya konferansê xwe re em bi erebî û kelîma me hebû, giş bi erebî bû. Derdikeve dibêje qîma min nayê te û bi xeyrî xwe bi kurdî li vî welatî diştexilin. Me wî çaxî nema qîma min hat. Ez ne bi dengê kurda diştexilim ji bo sibe meclis derkeve ya rêveberiyê bê bi navê me diştexile. Ez bi ez bi navê dengê keçik kurd diştexilîm li pêş heme 500 hebî min got em kurd in û me ji vir biştexilin bi kurdî û min qulipand bi kurdî û min got em ê mutaleba xwe bikin û me em ê bi dewa qewmiya xwe beyana xwe me derxist. Me hiş îtîraf bikin di beyanê daqî îtîraf qewmiye di beyanê de. Belê. Ti birêz Perwîn İbrahim, meselen tu gelekî bi cesaret axivî, tu pir êrişî hikûmetê dikî. Ez lifên te dibînim li ser sosyal medya. Natirsî vê cesaretê ji ku tînî? Min ez ji te bêjim kes tune natirsin. Yani ez li muhtemer bûm çar xwehê min bi min re bûn dihatin bêhna xwe fire bin. Hevalê min bi destê min girtin. Hevalê min giş ereb in û elewî ne û şamî ne û kêfa min gelkî ji war tê û eşair in. Bes tiştin hene gidikê gava yek ji min bêje qîma min nayê tu bi zimanê xwe biştexile û tu hatiye tu hîwarê bi min ve dike wî çaxî qîma min nema tê. Min lê vegerand û got ez ê li ba qesra serok bi kurdî biştexilim. Zimanê min min e. Ne giz natirsim bes gidikiyê cîkî divê mewqifê mero hebe serê mero bilind be. Qîma me nema tê bes heqek me hebû gerek gerek ana rêveberiya hat û wek îro ştexilîn di vî mu'temerê de û min dev avêt wa. Min got telefin bi we re ke rêveberî gelek extaê we hene hûn û nîzam hûn ê herin li emin wek dibêje rûnên li werin min got werin li vir rûnên pêş şe'ba Sûrî biştexilin meşrû'ê xwe bêjin bera kes nebe Kurd înfîsalî ne. Ehzab Kurdî me ji war şand rîsala ku îro hat ji Hizbi Teqedumî min rîsala wa jî xwend mana me'no ê mu'temer got got na çê nabe. Wa ene kesê dawet kir bi kurtî zehmet nebe. Ene kesê we dawet kir? Me ene kesê dawet nekir bi rastî. Weqt tune tune bû û bi rastî yanî li gor min fêm kir wilo hinek dost neqeba me wad hebû bo nayên. Belê. Belê. Nayên. Bes bes ê min ez tim dibêjim. Ez dibê heqê Kurda wê li vir be û em ê şevê xelkê derxînin êge nexwaze em bi ware bin heqê me yê ji ber tiştîne heqê wan. Gelekî aha. Çi kesê li vê mu'temerî hek hek elewî bûn, hek ereb bûn, gava vînê ereb ji min wilo got, wellahî yek pêr nesekinîn, giş bi mar sekinîn û û ji û ji îdarê re jî em ê lijnak bên û û şukra rîsala teqedumî kir û îro ewe roj cûd jî rîsale kişand yanî îro gelek xelk wek bê tevlî me bûn. Gelekî spas. Cara yekemîn dema ku tu bûyî mîvana min ne şaş bim ji Moskow bû te got Kurdiya min ne baş e ez ê bi erebî biaxivim tu wê demê bi kurdî axivî. Kurdiya te ji berê gelekî gelekî baştir bûye. Perwîn Îbrahîm emîndara giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirin û geşepêdanê avakirin û guhertinê ji Şamê bi min re bûyî. Zor zor spas Perwîn xan.